Em ji mekteba Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya derketin em ê derkevin pêşiya şehîdê pêşmerga em ê werin ba Cemiya Selman Farsî. PYD ket pêşiya me de xortê me girtin keçikê me xistin li me xistin yanî mobaylatê me birin. Îro em hatin pêşwaziya pêşmergê şehîd pakrewanê me ji saet di dodê gerek pêşmerge bihatana Qamişlo mixabin. Asayîşê PYD û PYD'ê nehiştin bisekinin û wana sekinandin xana serê û heta nê fîşek ser serê wana gulebaran kirin nehiştin derbas bin. Wan heta anaka alem li kolanan in û em li ber ofîsa Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriyan in. Mixabin ji asayîşê PYD'ê û jinê wan hatin hicûmî ser ofîsa partî kirin û hicûmî me kirin, li xorta xistin, li qîza xistin, li min xistin û em derbas bera dû me dan heta me xistin qebo dû derî li me, me derî li xwe girt ji ber wana û nema xwe da nalîn em belkî du saetkê bêtir em man em man di qebo din û em derketin bi zora xwe û me xwe ji nav lepê wana xilas kir û heta ana jî dora me hemû tewiqandinin. Mixabin carek din mixabin.